Careke dî jî em ji wir dibêjin sibaha we bi xêr û xweşî be guhdarê me siba te jî bi xêr û xweşî be Şîrîn hêvîdar dikim ku siba Mehmûd jî li ser kontrolê bi xêr û xweşî be. Spasê te dikim Kader bêguman hêvîdar im roja te ya te û hevkarê me Mehmûd li ser kontrolê bi kêf û xweşî derbas be. Ji Kurdenûçeyên demjimêr dehên sibehê de dem baş. Roj baş guhdarên delal, guhdarên hêja, sibaha bi xêr be, sibehek bi kêfxweşî û aramî em ji wer hêvî dikin. Wek her roj jî rojname dema rojnameyên me ye, ji xwe destpêkê me cim rojnameya Ronahî dest pê bikin. Her. صباح الخير مستمعينا نقدم لكم موجز الأخبار. Ji Dirbêsî FM boltana nûçeyan dem baş guhdarên hêja destpêkê çend ser nûçe. Êvara we bi hezkirina dayika be guhdarê me yê hêja em ê dîsa bi we re bin bi xelekek nû ji bernama we. Bernama Şevhêrka Dirbêsî ye em ê bi we re bin derdora saetekê. Ji xwe ez ê bi we re bim Şevîn û hevkara min Berfîn û hevkarê me ser kontrolê Mehmûd. Êvara we bi xêr be Mehmûd û Berfîn. Êvara te jî bi xêr û xweşî be Şevîn, tu çawa yî? Ji pêşbirka Dirbêsiyê êvara bi xêr û xweşî be guhdarên hêja, guhdarên ezîz. Dîs dubaran bore re bi xelekekî nû ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê. Belê guhdarê me ji xwe mê hejmarê xwe diyar bikin ji bona çi kesê ku dixwazin bi awayekî zindî tevlî me bibin ya jî nameyekê bişînin ji bona kê di pêşbirkê de bi ser bikevin. Di dîroka 31 ê Berfanbara sala 2016 Radyoya Dirbêsiyê FM hate damezrandin. Di nava heyst salan ji kar û xebat Dirbêsiyê FM hewl da ku bibe deng û rengê civakê. Dirbêsiyê FM di destpêka avakirina xwe weşana xwe bi çend saetan tenê kir. Paşê bi alîkariya gel û piştgiriya wan her wiha bi karê ku endamên wê yê pêşkêş kirin weşana Dirbêsiyê FM bû 18 saet. Di nav de gelek mijarên cûr be cûr hatin pêşkêşkirin, wekî bernameya Herikîna Sibehê ku di nav de gelek quncikên cûda û mijarê civakî û hunerî tê pêşkêşkirin. Her hewce jî bi vê dikin kî li wan bixistî jî kêmaniyê naxênê û her û her jî wê alîkariya te bikin bêguman. Ka dare gotina xweş em dikarin bêjin ne tenê heger rojane jî were gotin pir baş û pir. Guhdarê me niha jî bo dema quncika me ya rewşa hewayê, mêjora rewşa hewayê li herêmên Rojavayê Kurdistanê her wiha sê parçeyê Kurdistanê din jî diyar kir. Wekî her car ji navçeya Dirbêsiyê ji xwe pêla girma ya herî bilind anê sibeha de 13 yê êvarî dadikeve çara û rewşa wê sayî ye. Ji Dirbêsiyê em bera xwe dun bajarê Amûdê pêla germahî danê sibehê de 13 yê şev dadikeve çara rewşa wê jî ji pela tinawirê ber bi sayîbûnê ve diçe. Belê kadar ji xwe nameyekî din diriya WhatsAppê ji me re hatiye. Di nameya me jî de ev nivîs hatiye nivîsandin dibêje, Sabah التفاؤل والمسك والعنبر يا حياتي درويسي FM أنا ناسك بطلب أغنية بهجمارة بهدية إلي وبس. استند مالدني واصبرت للعمر مني بالشبر وتجبير مكان هر ساعة البيرامني. Belê tu dikar ji me re van dozên ku hatin hojmar ev 447 doz dikar ji me re diyar wê yani diku ku de beşî. Migo yani wek dizî meselen îsal pir bû, tehrîb şexs pir bû, avana hanê yani dor 80 dozê tehrîb şexs bû, dor 55 dozê diziyê bûn, ê diziyê basît. Rewşa bazarê destpêkê ji te nas bikin. Xwe belê yani bo rewşa bazarê ji xwe nas kirin û sê romayî serê salê ji xwe îro dakitin bike. Ecwa girî ecwayê serê salê him mileta şevê. Ji bernameyên ku têkiliyeke xurt di navbera gel û Dirbêsiyê FM re çêdike ew e bernameya Şevbihêrka Dirbêsiyê. Belê Şevîn ji xwe nameya me ya destpêkê hatî di nameya xwe didanî merheba kîf kom Berfîn û Şevîn ene hêvî bidîxinî di Azad Bedran ez evîndarim bi hediya Elkom û le Mehmûd. Ji xwe em gelekî spasiya hêvî dikin ser vê nameya wê em jî vê strana hanê ya Azad Bedran bi taybet diyarî hêvî dikin û diyarî hemû guhdara dikin. Belê Berfîn nameyek cuda ye ji hemû nameyê ku ji me re tên. Di nameya xwe dibêje نطلب أغنية حليامة ji bo te hey serok لفنان كاوة أهديها لجميع محبين ريبر أبو أهديها لمقاومة زاف أفاشين ومتينة أهديها لجميع عوائل الشهداء أهديها لجميع العاملين في راديو دربيسية. Her wiha ji bo naskirina çand û dîroka gundan bernameya gundê me ji bona wê bû bersiv. Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevan û bînerên Dirbêsiyê FM li ser rûpelên me. Hêvîdarim ku hûn kêliyên xweş jî derbas dikin. Em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya we bernameya gundê me. Ya bo em dibînin ku tu li gundê Xeşmayê jî. Em dixwazin ku tu hinkî ji me re behsa tarîxa vî gundî bike, dîroka vî gundî bike. Me çi pesnê xwe da. Tu ca kî tu xwe kî. Ez ca hindik û şinik im û ez xwe emerê kinik im. Ez zend û venda hil dikim. Ez ê karê heft mara bikim ez ê sîka sîka çavê xwe jî di ber rikil bikim. Allahu Ekber. Hey reqîbat baya qewmê Kurd-zeman Naşîdê danewê ji bo pêzeman Naşîdê danewê ji bo pêzeman. Rê hîndekê xwe bilind kir. Xwe dikin renge sor û şoreşê Cafîdan û cafîdan hey cafîdan. Jina Rojava bi îdeolojiya xwe û naskirina mafê xwe hate naskirin. Bernameya Jîn karîbû bi riya şîrovekirina van mijaran danasîneke xwe ji bo jinê pêşkêş bike. Carekî din dema xweş bin guhdarên ezîz û delal bi xelekekî din ji bernameya Jîn careke din em li pêşberî we ne. Mijara ku me girtiye dest di vê hefteyê de. Belê hêvîdar ji xwe yê ku bixwaze di riya WhatsAppê ya tevlî me bibe ya di riya telefûnê ji em hejmarê xwe ji wan diyar. Lê em dibînin li herêmê me piştî 5000 sal ku jin di wê koletiyê de bû, jin di mafê wê jiyanê hatibû xwarin. Desthilatdariyê nema qebûl dikirin, pêşketin çêbûyê, xwestin bi taybet di alî xwendinê de em bêjin pêşketin çêbûyê û her kes dikare bixwîne. Tabanî ji fikrên jinê ditirse ku jin çilo li Rojava û niha jî li Îranê jî şoreşek dan destpêkirin, ditirsin ku niha jî li wir jî li hemberî wî derkevin. Li hemberî derkevin. A îş ev e. Bele. Nizanim yanî çi fikrê hatî sekinandin û wextê ku ew divî tiştê an fikirin, mana tu viya ev jin divê bimire, baş e bimire û ner ser textorê zilam. Ji bo naskirina geşedanên li Rojava û Rojhilata Navîn her wiha cîhan bi giştî bernameya diyalog bû cihê şîrovekirinê. Yanî birêz Fayîz Omar em dizanin ku hevdîtinek jî çêbû di navbera şanda ku bi serkêşiya YNK'ê jî hatibû Bakur Rojhilatê Sûriyê li milekî din de birêz Mezlûm Ebdê ku serkêşiya Qesêdê jî dike li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê. Wekî ev hevdîtina ku li ser asta Kurdistanî û herêmî hatibû lidarxistin, wekî Partiya Yekîtiya Demokratîk ku hûn jî beşek bûn ji vê hevdîtinê, hûn çawa dinirxînin vê hevdîtinê? Ji xwe wek Partiya Yekîtiya Demokrat Bafil Talebanî bi hevserokê partiya Roj Sevala Asya Abdallah û Alê me Sara Muslim em wek partiyê gavek erênî dinirxînin ya jî gavek pîroz em dibînin. Ji xwe cara ewil yanî wek rêveberekî partiyekê li Rojavayê li Başûrê Kurdistanê ziyareta Di nava hefteyekê de pir guhertin û veguhertinên girîng di rewşa siyasî ya jin derbas dibû. Di bernameya Jin di Bûyerê de ev hatin guftûgokirin. Radya FM yanî ser her tiştî bi rastî ser jinê şîrove tê kirin. Em bi hêvî ne yanî her jin dengê me dere her jinê ge ev jin li exbara guhdar bikin wê enfal ser xwe nas bikin wê zanibe çi tiştê. Yanî tişt nîye çi tiştê nexweş heyî li dû vê jinê jinê tê gotin yanî em bi hêvî ne her jin ji hembera xwe de ew karê zilamê pî xwe perwerde bike fikrê bidê yanî jin îro ro her tişt desta tê. Dem baş mamosta. Dem baş serçava. Çawa yî? Saxbe spas çawa ne? Gelekî spas dikim. Belê mamoste wek ku me destpêk anî ser ziman ji bo ev êrîşên dewleta Tirkiye dagirker ser herêmên parastina Midyayê. Radyoya Dirbêsiyê FM bi mêvandariya kulîlkên xweşik xweş û geş dibû. Ew yek jî di bernameya Şimamok ya ku zarok li ser mijarên cuda û rêzimanê Kurdî perwerde dikir. Sibeha bi xêr be guhdarên delal, guhdarên hêja, sibehek bi kêfxweşî û aramî em her tim ji wer hêvî dikin. Ji bo zarokan sibehek bi hezkirin, bi hevaltî, bi bîna gulan her roj ji wan hêvî dikin. Merheba ji bo we. Baş. Hûn çawa ne? Baş. Rewşa we çawa ye? Baş. Hûn baş in? Hêvîdar im hûn baş bi. Em ê cim te dest pê bikin. Merheba ji te. Baş. Te bor berdaye çavê min û reşaye. Spas ji bo te. Ji xwe dibêjin te por berdaye çavê reş kirdayî ne? Ev stran. Ji xwe xwanê tu jê hez kir bes te wê hafiz nekirî. Ne. Hûn giş zanin. Ez nizanim. Ê te tu nizan. Kî wê ji mir çîrokekê bêje? Ez. Te ji mir bêje. Ka kerem bik bêje. Ku hebû me eger ku heft çêçikê hebûn. Ku ez ji wir xwarinê bînim. Eywa. Ku va ziherin çû anî ja jina jina mehelê ma gur hat derî ji gur derî ji gur vekirin gur wan kiştik xwar mayê xwe xistibû paş saet. Zarok hîvriya tene wişik wişik hitokê ha. Spas ji bo te. Tu vê strana xwe diyarî kê dike Cemîl? Tê het. Dayik afirînera civaka paşketî û xelaskirina wê civaka bindest ji desthilatdariyê ye. Dayikên me di riya bernameya Jiyana Dayikê çîrok û jiyana xwe ji me re bilêve dikirin. Bînerên me, dayikên ezîz û delal niha jî em li gel dayikekê hazir in, bi hev re em wê nas bikin, her wiha çi di jiyana xwe de derbas kiriye. Merheba ji te re yadê. Ehlên û sehlên yadê qurban. Xwedê berê nan bû, nanê tenûrî bû, kar bû, pembo çinîn bû, qirşik bû, te'de bû, ava hêlê bû. Anim hemdillah bûyî rehetî bes nexweşî pir bûyî erê bi Xwedê. Û aşê me heye carkê aş hebe ana va vê xistibû. Dê niha keça te alîkariya te dike wek ku berê te alî dayika xwe dikir? Na. Çima? Nake. Dibê vaz dixwînim û karê me. Bilin silavê xwe ji zarokê xwe re bişîn. Wê bigihê wan. Wê bigihê wan çawa nagihê wan? Ya dê min spasiya te dikin. Ser çavê min ya ahla û sahla. Ez nizanim wek we peyivim. Erê ez nizanim pastî me pastî ez nizanim. Saeta te xweş be. Te xweştir. Bernameya Ol û Jiyan di naveroka xwe de behsa ola îslamî ya resen û mafê jinê û azadiya wê tê de her wiha kiryarên ku tê kirin bi navê îslamî di naveroka xwe de vedihewand. Dibê El-ilmu ferîdetun ala kullî muslim. Her însanekî misilman. Li vir nego Pêxember aleyhî selatu weselam ino ilm ferdê li ser zilam tenê. Na, li ser zilam bê, li ser jin bê giş ilm ji wa tê xwestin. Lewra wek însanê şair digo. Keça çiyayê hêza girosê û zaroka dayika xwe devin. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi riya qehremantî û fedekartiya şehîdan bi ser kete. Jiyana van şehîdan, kesayeta wan û tevlîbûna û şehadeta wan di riya bernameya Kaniyên Jiyanê hate pênasekirin. Şehîd nemûneyeke ji bo me hemûyan. Şehîd ew kesê ji bona parastina xaka xwe û civaka xwe xwîn û canê xwe feda kirin ji bo jiyaneke bi ewle. Veqetîn. Û dûrbûna ji şehîdan pir bi dijwar û bi êş bû. Şehîd bi xwîna xwe weke paqijiya ava welat û bi hesreta xwe axa Kurdistanê hembêz dike. Şehîd Bawer jî yek ji wan lehenga bû ku ji ciwaniya xwe ve axa Kurdistanê hembêz kir. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Navê tevgerî Malik, nav û paşnav Bineyam Ferhan El Mihemed, navê bav Ferhan, navê dê Xensa. Wezdehê Tebaxê li hemî ciwanan li hêzên me pîroz be. Ji bernameyên dewlemend û yê ku bal dikişandin ser kar û xebatê ciwanan bernama Ciwanên Me ev bername ji bo ciwanan bû cihê bersivdayînê. Ciwanan di nava civakê de. Yanî ciwan gelekî roleke çawa bidin lîstin di nava civakê de yan em bêjin ji xwe niha jî wek êrî jî tê kirin. Yanî gereke ciwan roleke çawa bidin wekî ji gel re ji civakê re gerek çawa derxin pêş. Di bernama Pêşbirka Dirbêsiyê de gelek pirsên girêdayî çand, dîrok û erdingiyariya kurdî her wiha ya giştî hate kirin. Ji xwe Nûbihar pirsa me dibêje di kîjan salê de hunermend Mihemed Elî Şakir jiyana xwe ji dest da? Guhdarên me niha jî em ji Berfîn nas bikin kesên ku tevlî me bûn û bi ser ketin. Belê guhdarê me ji xwe di seranserî 40 deqeyan de gelek tevlî me bûn û him jî bersivên rast jî dan û êşa jî dan. Ji xwe her sê kes bi me re bi ser ketine, ew Elî û Elîs û Diyar e. Ji bo wan em dibêjin. Belê Berfîn ji xwe dîs dubare em ji wan re dibêjin pîroz be û kesên ku tevlî me bûn û bi ser neket em li benda wan e heftiya bê roja şemî ku hûn dîs dubare tevlî me bin û hûn bi ser kevin. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we. Bi xatirê we. Bi nûçeyên lezgîn û yê girêdayî Bakur û Rojhilatê Sûriyê û her çar parçeyê Kurdistanê di weşana Dirbêsiyê FM de kurte nûçeyên serê saetê her wiha bultena nûçeyan tê pêşkêşkirin. لمساندة انتفاضة المرأة في روجهلات كردستان وإيران وتنديدا بمجزرة باريس الثانية نظم مؤتمر ستار في إقليم الجزيرة وقفة احتجاجية بمدينة قامشلو. Dubare silav, duh piştî nîvro êrîşeke çekdarî li dijî Komeleya Çanda Kurd a Ehmed Kaya ya li paytexta Ferensa Parîsê pêk hat ku di encamê de sê Kurdî şehîd bûn û sê jî birîndar bûn. حصل عضو اللجنة القيادية لحزب العمال الكردستاني مصطفى قرسو الشعب الكردي على تصعيد النضال ضد العزلة المفروضة على القائد عبد الله أوجلان، وأكد أن الكردي الذي لا يتضامن مع القائد أوجلان ليس كرديا حقيقيا. Karmendên çavdêriyê sûcên dewleta Tirk ya dagirker destnîşan kirin ku di civata navnetewî li hemberî sûcên dewleta Tirk ya dagirker li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê durû ye. وصف الكاتب والباحث السياسي ودكتور العلوم السياسية أنمار نزار الدروبي رئيس دولة الاحتلال التركي رجب طيب أردوغان بأنه أخطر سياسيا في منطقة الشرق الأوسط. Guhdarê me niha jî bû dema nûçeyên me yê werzîşê em ê encamên lîsokên gogepiyan yê ku hatibû lîstin em ê bore par bikin. Her wiha hin nûçeyên girîng yê ku di vê dema dawiyê jî de hatine belavkirin em ê ji we re zelal bikin. Dirbêsiyê FM di nava kêliyên pir xweş û pir zehmet re derbas bû. Di nava êrişên ku car bi car rastî Dirbêsiyê FM dihat ew ê êrişê herî qirêj yê ku dijminê me pêk dianî. Ji wan êrişan bêguman pêleya Dirbêsiyê FM geleke caran hate guhertin. Lê niha bi israra xwe, bi kar û xebatê xwe têkoşîneke bêhempa li hemberî vê êrişê hanê em pêk tînin. Niha bêguman weşana xwe em li ser pêla 108 pêk tînin û weşana xwe jî dikin. Ji ber ku Dirbêsiyê FM dengê rastiyê ye, dengê heqîqet û têkoşînê ye. Her dem em ê li ber xwe bidin ta ku em civaka xwe azad bikin. Da ku jinan ji desthilatdariyê xilas bikin. Wê Dirbêsiyê FM her tim û her dem li ser niga be da ku dengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê bêtir li hemû cîhanê belav bike. Ji vir ji Dirbêsiyê ye. Ez Zirganê bizanim dirêz fenan ê şehî ev. Belê te divî karê dikî yan? Hew ana ez karê fenandiyê dikim. Ez ê ana pirseke ji te bikim gotinek pêşî ye gotinek bav û kara ye. Dibêje birîna vekirî. Selman çi bû gotin? Gotina. Biîdîn biîdîn. Diyariya te jî Ji Dirbêsiyê FM kerem bike. Çi ye? Diyariya min çi ye? Saeta te xweş bi yadê. Wê çi bidin min? Belê yanî niha tu bi rojî ye. Belê ji xwe em Elend seyd bi zimanê kurdî çi ye? Seyid, seyda kevoka ye, a mirîşka ye, a her tiştê heye. Na elend ne, yanî ne seyda jî heye. Yanî çend rengê na na. Gote cewaba min î seh da min zê xelatekê bidim te. Ez bi hewa nidanim. E ka ez ê pirsim. Ez bi hewa nizanim. Bi Xwedê te zanim. Bi Xwedê te zanim. Ka ez ê bêjim. Yala saet xweş. Tu gundê Qermanê nizan ê herî kevn ê Dirbêsiyê. Na. Temaşevanê me li vê dem digihên dawiya xelika xwe ji bernameya gundê me ji xwe îro xelika me li gundê Qênter bû got ew li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 10 kîlometra jî ji xwe em gelekî kêfxweş bûn û îro em bûn mêvan Ez gelekî ne kêfxweş bûm got Selman kêleka min sekiniye, ji vê de bicehem Xwedê te nehêle biqela. Çima kes ber serê de tune ya dê va em li pît te ne em ê bi te re bin. Tê her gav dikir ji mir bê. De wer li cem min rûnî ez am tê li cem min bi. De. Ez ê li cem te rûnim. De yella ehla û sehlan de. Tu xwediya peyva xwe ba. Tu çi dixwaz bê? Merhaba. Merhaba merhaba ser serê min ser çavê min. Çawa yê? Wallah em baş in tu sax be eynî. Navê te bi xêr? Ebd Ebû navê min ê esasî Ebdilezîz e bes leqeba me Ebû Mereq e. Ser çavê me. Ha. Sala nû te pîroz be. Li miletê Kurd gişî pîroz be. A. Xweş bin guhdarên Dirbêsiyê FM û şopînerên malpera Dirbêsiyê FM. Beîdî. Te xweş be. Helo. Tu çawa yî? Baş. Gelekî spas. Helo. Ê min in. Pêk tînin û weşana xwe jî dikin. Ji ber ku tê bizabitîn ne. Ji ber ku Dirbê CFM dengê rastiyê ye, dengê heqîqet û têkoşînê ye.